بله تماشاوان هجاری کفتنا ترکیه لگل سوئد و فنلندا خوندنین جواز لسر ویره کفتنی هم در باسی استانبول دبن آزاد سان چاولری سیاسی جه استانبول میوانی منه سلاو بوده که آزاد صاحبی من آواز اور سپاس ریکفتنک دناف بینام انقره ستوکهلم و هلسینکی ده چه بو او ریکفتن نها جالی انقره وشگ آلی سرکومار اردوان و وکی سرکفتنک دیپلماسی مزنت بناف کرن نرخاندنات دوی درباره ده بگرم گلو سرکفتنک دیپلماسی مزن بدرس قست انقره yani ki tabi sereke bejin rojbaş bir diplomasiye da ez bir boyari da me ko Türkiye serketiye yani ev tışta ko Stockholm'da hate kifşektiren ko kete naba balabuke da o kete zapte Türkiye serketiye tabi kemasiyavi zedayavi pişti vaktan da derkebe ortaya lebele anha Türkiye bir diplomasiye da serketiye o tahmin ettiğim hejite Türkiye bir mücadelede serkefti be beli. Keki azat nuhad medya Suedi de bir hürgüli em de şopinin ku Suedi's nişandı ki ku xwendina li ser vê rêkeftinê cewaz e ew xwendinek êdikin Ankara xwendinekî din dike mesela di medya Swêdî de qet behsa vê yekê nayê kirin ku heftê û sê kes dê radestî Tirkiye bêne kirin û qet tu berpirsekî Swêdê jî hejmareke wisa nade gelo ev xwendina cewazê vê rêkeftinê jalî van her sê welatan ve tu çawa dibînî çima wisa xwendinê cewaz tên kirin li ser heman rêkeftinê tabii ki mesele ali mal ve politikaya alima ve siyasete alimal ve cidaya politikaya geleri unava dünyayı da cidaya anha Türkiye işte kurtike siyasete navfayit ke o mesaj navfayira de şu kara cümlete kara mesaj de aynı işte İsveç o Finlandiya jitke Amerika jitke mesaja le az bir rubari da meko Türkiye bir meselede iro serketi ama sıba peşaracak Türkiye çava ve kifşenin mücaravat çava bekbi le az bir rubari da meko haftesi kesi ko iro Türkiye juana de be terörist le gerek don teslim mebikin az bir rubari da meko ev teslim kirna wan ya da wan Türkiye usat şekil rahat ne daxaziya NATO'ya girna NATO'ya Rojava'ya da jibo YPG jibo PKK işte ko Amerika o NATO PKK ratike YPG ratike o avkaz silah avkaz mühimmat avkaz alikari evci estahmin nakim ko hususen ser Kurda politikaya ki ko me zede tahbike derkebe le eğer iznava hep ezevit karın bejim her tim Avrupacı, NATO'cı, Amerikacı vakti ko ihtiyaç atiye Kurda frutiye frutara Kurdan İran'ı ne vakti Kissinger'da jem karın bejim vakti Carter'da jem karın bejim hatta vakti Obama'da jem karın bejim ko Kürt hatne fruten çünkü milleteki bir devlette milleteki bezare milleteki bedenge tabii strateji her tim serme kurda ev diplomasiya kreş tetekirin. Tişta mühim tişta balkeşa ve Kürt bit politikaya diplomasiya kreş ku ser kurda ya evi jihole rakike nafada bu kare ittifakaki çeke ku servi ittifakı bu kare beş biçe o bu kare nava NATO'da nava millet cemiyeti milletanda bu kare hende tiştan bece o rastaki mece Keki azad nihad rêkeftinê de keke azad rêkeftin çendîn xalin. Lê di xala herî dawî de tê dest nîşan kirin ku helwêsta Stockholmê û helwêsta Helsinkî li ser daxwazên Tirkiye di çerçeveya peymanên Yekîtiya Ewropa de be. û ev peymanên Yekîtiya Ewropa her wekî te dest nîşan kirî krîterên nêzîkahiya girêdayî pêgehên terorîzmê, girêdayî
پێگەهێن دانوستاندنان لەگەل ڕێخستنێندن ئین یەکیتیا ئەوروپا تایبەتی ستۆکهۆلمی و هەلسینکی ژێ ئەنقەرە gelek cawazin. Ger nirxandineke te divê derbarê de bigirim. Ya kekê Qurban niha tişta ku Stockholm pêk tîne veya tişta ku ABD pêk tîne em texmîn dikin ku hinde daxwaziya Tirka pêk anîne. Daxwaziya Tirka ji aw e ku Kurd dayîka xwe nebîne. Mesela jî em ser vî qasî dikarin xeber bin. Çünkü Serokkomarê Tirkiyeyê ji Finlandiyayê, ji NATOyê, ji İsveçê tiştekî em balkêş ji bo welatê xwe, ji bo dewleta xwe, ji bo serbûna xwe nexwestiye. Tiştekî xwestiye ku ser Kurda bandora xwe zêde bike. Ev jî İsveç, Stockholm, Finlandiya, NATO, Amerika vî konî de hinde tavîz dane. Ev tavîzê ku hatine dan çi ye? Hêj em îro ewan baş nizanin. Lê ez vî bîroberiyê dame ku te İsveç jî, Finlandiya jî ev qas zûbzî ji bo endametiya NATOyê ev qas tê naziya Tirkiyeyê nekêşin. Ew camerê ku navan heftê sêh kes hatine dibêjin ku medya Tirkiye'de de keşif dibêjin ev camer jî ez texmîn nakim ku Finlandiya û İsveç veya NATO evan teslîmê Tirkiyeyê bike. Di şeklekî rêyekî bixne bî meselê. Kekê azad her wiha niha wezîra derveya Swêdê an lînde ku wekî dosteke Kurdî gelekî baş tê naskin. Yani pêwendiyê wê li gel hemû parçeyên Kurdistanê hebûne heta berî ku bibe wezîra derveya Swêdê berpirsyara pêwendiyên derveya Partiya Sosyal Demokrat bû an lînde. Pêwendiyekî gelekî baş li gel Kurdan heye daxuyaniya an lîndê piştî vê rêkeftinê ew e an lîndê dibêje Kurd bere qet xemê nexwin ew kesên ku yani bîr û rayekê dibêjin ku dê zerarik bigihê Kurdan qet nerast e em dê li gor pîvan û krîterên Swêdê xwe yani êgo rêkeftinê de jî wisa hatiye em dê wisa tev bigerin. Wezîrê Dadê Morgan Johansson jî heman nêzîkahiyê destnîşan dike ku bê biryara dadgeha Swêdê yek gaveke ku Stockholm bavê jê tune. Belê nirxandina te bigirim. Belkekê niha mesele xwe ew e îro dostîtiya Swêdê û Kurdan îro ne em dikarin evî dostîtiya hanê ji 5 salan heta bişne 6 salan ku dostîtiyekî Kurda û Swêdê heye. Swêdiye her tim ji Kurdara pozitif yani erînî daye îşan. Elbette ki Swêd devletekî hukukî ye, devletekî siyasî ye û devletekî serpixwe ye. Van mesela da hukuk, adalet mutlaka anegorê hukuka xwe, anegorê devlet siyaseta xwe, anegorê adaleta xwe di hinde biryaran bide. Ez vî biryarê ku tê bide dan vî da ji bo Kurdan tiştekî zêde xemgînî nabînim. Lê tiştek ku ez xemgînî dibînim ez ji Amerîka hinde tiştê çawt ku pête kirin ser Kurda û özellikle jî ser mesela Rojavayê hinde tiştê nexweş ku dilê me bişîne bike. Lê ez Swêd tiştekî wisa barinim ku me Kurdan ji xwe dûr nake tê me Kurdan dîsa jî nava hukuka xwe de nava adaleta xwe de tê mutlaka çareseriyekî ji vî mesela ku Tirkiyeyê ku ji wan dixwaze tê çareseriyekî nava adaletê de bide ez vî bîrobariyê dame. Kekê azad her divê nirxandina te de ger em wê mijarê bigirin destan ha wisa tê gotin. Hinş rovekarên siyasî medyayê mezin destnîşan dikin ku li pey vê rêkeftinê Washington heye. Li pey vê rêkeftinê Joe Biden heye ku Tirkiye mecbûr kiriye ku rêkeftineke wisa qebûl bike bi vê mercê ku firokeyên F-16 bidê Tirkiye. Ev bûye merca Tirkiyeyê û Amerîka ev merc qebûl kiriye. Joe Biden ji xwe daxuyanî de got ku F-16 bû Tirkiye divê bênedan ez ê vê daxwazê ji Kongresê bikim. Ev bûye destskeftiya meziniya Tirkiye. Nirxandina te divê derbarê de bigirim yan nirxandina te. Ez benî
Neha mesela Finlandiya o Swed mesela İro'ya mesela Ukrayna'ya av kuji Ukrayna'yı ku zeldana NATO'yu ku devje berdan bu peşberi de ev her devleti peşveru heldan rojava xwe. Mesela bir var eda mesela ne kurdu Kürdistan'a mesela ser Kürdan ne mesela tekuşina araya Amerika o Rusya'ya ne var bir tekuşine da Rus Amerika tıkacak ko hende Rus behanava tangasiye kida bir tangasiye da ji ne bir danya böyle edinava kongreye kadar balaferan jubuyi dahaziye gibi kim kubidin ve lebele em kongre Amerika'yı başlanın kongre Amerika'yı zavji zede gudariye seru kumare xanake hende tiştan daha zedetir tehejine o anaguriyi karardı. Bir kase ev mesela NATO'yu ku İro Rojava medaya Erdoğan ani Rojava me ev mesela Rojava dünyaya da ser Ukrayna'ya. Ka Ukrayna bu Ukrayna'yı çıt tekirir o evci Rusya'yı çıkam xınatan gasiye. Ser yukası gerek evi emzedeyi ser Kürdan melhazene gen ser şari dünyayı ku İro ku Ukrayna o Rus şartike o Avrupa Birliği o Amerikacı peşkiriye Ukrayna'yı tike. Tıkadın desti Ukrayna'yı zakhım biken desti NATO'yu zakhım biken o tıkazın desti Rus bir konuda bıkna navatan gasiye. Sebukası mesela Kürdan bir mesele ki cidaya o mesele ki düyemine yani mesela İro'nun ne? Belki roja peşe da hende teşbihine kirin liberi İro ev mesela ko İro Biden NATO bu Türkiye hende tişti baş hende tişti Türkiye tıkaza ko kabil diken ev mesela hamici ser mesela Ukrayna yazuza bir bariye dame. Mele spas yatet kim ki azat sanıç çavderi siyasi İstanbul'u Türkmen.